گوندê Beroşka Seedîna dikevîte devera dostiya û serbinahiya mangêşkê. Bi mavê du rojan wekî nerazîbûn xelkê gundê rêka serekî girtiye. Ji ber hatin û çûna tirimbêlên barhelgir yên mezin û metirsî li ser jiyana asayiya welatiyan durist kiriye. Rêka me gundê me hindî gundekî boş e û rêka çeftenîveka gund. Siyaca biçîke, medreseya, mirîşke, biçîke hemî ji kolanin fer'a. Eva çend cara ev şari'a çêkê şari'a gulî û singî hemî ser bê rêkê. Îja me dît min avan qelewa bête gudiş nav gundî û rêkê seyarê biçîk bila bên û bişin em ne manîn em ne mearizîn. Em her milletekîn bes mesela qelaba van qelaba şari'a be çend cara bu me çêkê ji şari'a xona gir şari'a me kire qebet û gundî ji xwedê ver rêka medresê ji ke. Em gele gazindê me yet verîn. Ku qalabet verêkîne neyên û bişin gele îs'aca xelkekî têtekirin. Yani hiç tozê, hiç girgirî, her bir seherê hiç tav nederketî me xwedê şarçarê dîvêk bu. Seyda hêdî here qestana. Xuşkok were here qestana. Wanê xelkê gundiya goma şiz zanin. Xelkê gundî ma diyara tavêtînin. Heke xelkê gundî nebit bacêr çi tiştin? قلبه ريكا قلبه كتستان نيفاكا جندي نيفاكا جندي بتشيكا حيواني هاي إك نشد بردر خاني خونات حديقة خضر انت خوري بخو مولا خضر حوشة خضر انت خوري إيش بقى قلبه ساعات شاريس بيدن دا جادين يعني عالم نشد شخورات كن عالم نشد بنفت بشتي إنجيجك أما چند جا افشار تا تشكرن خل بالناقر شيء ما حتى ما نجيش كهادي ساعة عينا نوصل وكي ديجك قلابه چنا بت نزدیک کیلومتر که درجه یا گندی ما چید بد قلابه بت درجه کیلومتر که نیفه کا گنده کی را بیتو بچت نسیا چلا والله مبوان چاوادید مریش کا کشتی هر نراستاجک اما دی بچی که کیجی کجت واسا هر نراست لازانی سحار زیبی هیچ کس نرا بی هم عالم همیت خوبی زیادتری ج هفت کارگهên درستکirina kerestên avahiyan dikevne dewrûberên wî gundî. Tirimbêlên wan kargehan hatinoçûnê li wê rêkê dikin û bûye egerê ji karkeftina rêka gundî. Mezin barhelgirekê zor hemil dikin û tên nîveka gundî jî ra derbas bin û li pêş çavê van hawalatiya û zarokê hawalatiyê nîveka gundiya matirsiyeka mezin e li ser jiyana we lewma ev radeyekî dî jî ev çendîn care Efrîka we hate xirabkirin ew jî mafekê rewayê yê wek hikûmet wekî rêveberiya Rêkopera û em jî ev cara siyê em nîjen keyne yani lewma madem qepan nehate danan wezan nehate danan li dev cisrê dûkerê neçarin bû mavê hazir bi şêweyekê berwext Efrîka wek tu bînî kilbistûn dihêne danan dihêne danan halê hazir paşinkê taswîr jî bikin dihêne danan bi şêweyekê Rêkopek da ev qelabe bêne menehkirin û divê rêkê ra nehêne hatinoçûn nehête kirin. Gundê Beroşka Seedûna mezintirîn gundê devera dostiya newt nûke da nêzîkî 200 malan û zêdetirî 1300 kesan lê dijîn. Karwan Sadık gelê Kurdistan gundê Beroşka Seedîna devera dostiya.